Sereray wan hemî sozên wezîrên hikûmî û berpirsên hizbî dayne xelkî ku kehreb bibîte 24 demjimêrî li Herêma Kurdistanê, lê heta nû ke sozên xwe bi cih neyînayne û sal bo salê demjimêrên dana kehrebê kêmtir lê tên, bi taybet jî li her du werzên havîn û zivistanê. Sebaret projê niyê kehrebê ku hikûmetê dest pê kiriye, Rêveberiya Kehreba Parêzgeha Dihokê kongirekê rojnamevanî girê da û tê de behs li rewşa kehrebê li vî werzî û projê sîstemê sîmkartkirina kehreba niştîmanî hate kirin. Va 380 megawata me şiyay 10 heta 11 saeta em karebê bidene xelkê me. Wezareta Karebê piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rabû projeyekî ku reformkirina ya jêrxana Wezareta Karebê ew jî danana sistemekî em dibêjinê smart network an smart grid her çend e gelek wisa tê digihin ku ev e smart meter e. Smart meter cüz'eke ji vî projeyê. Yanî gayeta serekî ne ew e ku em tinê em bes parey kom vekin an pişikdarê xwe seyterê ser bikin. Me divê bi rêka vî projey em zêdegaviyê li ser şebeka xwe nehêlin, ev kareba berze bît yanî bête çareserkirin, ev mihewîlê têne sotin çareser bin û kêm lê bên. Her wisa ew demjimêrên hebûna karebê heke em li gavê behsê 10 heta 11 saeta bikin, ev jimare piştî encamdana vî projeyê ez şên bijim ew dê bîte du beramberî evê jî. Sîstemên îda di pîverên kehrebê ji derveyê malan bi amûdên kehrebê ve hêne girêdan da ku zêdegavî nemînin û beramber van pîveran hîç kojmeyekê parê ji hevwelatiyan nahête wergirtin. Û hevwelatî dişên yan wekî berî nûke bi rêka pisûlê parê xwe biden yan jî bi rêka kirîna kartê û dagirtinê pişikdar bibin. Û her hevwelatiyekî bo mayê sê heyva parê xwe nedet, dê bi şêweyekî otomatîkî kehreb ji hête birîn. Lewma jî dibît paşerojê de ev sîsteme çendîn arêşeyan bo xelkî çêket û bibîte cihê gazindê. Danana va pîvera çi kartêkirinê li xelkekî naket. Yanî berî nike wezareta ya şarewanî çend pîver bû avê danan. Teqrîben navbeyna 30 heta 40 hezareka ji her malekê wergirtin. Bo ya karebê em dînarekî jî ji xelkekî nawergirin. Yanî proje hemî dê ji layê hikûmetê ve ête cêbecêkirin. Tecavuz ser şebekê namînî. Çimkî tecavuz kî rê hatiye kirin? Piştî hatiye nav mal e an daire ye an mizgeft e an çi ye mîzaniyê de hatiye kirin. Yanî şebekê nehatiye kirin. Şebeke taben ev sistem e. Yanî li ser mihewîlê jî dê mîterê xwe hebît û her mihewîleyekê kanê kareb daye çend pişikdara em dibêjin bîsî pişikdarekayê dayê. Wextê çetalkirinek li şebekê hebît ev ê dê îazî det ku hindek kareba tê te dizîn wê gavê dê bo me tehdîd ket filan mihewîle filan yanî heta GPS kiriye me bo çi gotiye ve smart grid e yanî şebeka hemî herêmê dê te tesxît kirin xwe dê bo me diyar ket kîş golan û kîş ev e jî ev zêde gawiyan. Her çend e pirêka projê sîmkartkirina kehrebê dê kontrol ser kehrebê hête kirin û parê kehrebê hête komkirin, lê rêja berhemînana kehrebê zêde naket û dûmahîkê bi muwelîdên ehlî nayînît. Lewma jî ev proje ye guherîneka berçav peyda naket û arêşeya kehrebê dê her mînît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.